Belê, aniha jî dor hat çayxaneya Îbo û Şêro. Her hefte wek hûn jî dizanin li çayxaneya Îbo gelek derew tên gotin. Ka em binêrin wê îro kîjan derew bên gotin em bi hev re temaşe bikin. Belê, aniha jî çayxaneya Îbo û Şêro derewên li ser zarokatiyê. Fermo! Wek payam jê tune be biçe. Çêbû? Îbo, xêr e, ev jinik kî ye? Ha ev rojnameger e. Hatiye çi? Wele hat got ez li ser derewên ku di dîrokê de hatine gotin ku ez ser wan lêkolîn dikim. Birêz Serafettin Atmaz. Ha, aviyê nasname Şerefdîn Atmaz e, he? Belê belê. Dev Şerefdîn berde ji min re bêje Şêroyê Tofik. Aa okey tamam Tofik Sêro. Tê Tofik Sêro ez Anna rojnameger im, nivîskar. Okey em vê vêkin. Belê, birêz Sêro Tofîk. Ez dixwazim nas bikim mirovek wek te ji bo hûn dibêjin research ji bo Direwên mezin. Lêkolînek, lêkolînek. Were were em jî godan bikin. Belê, birêz Sêro Tofîk. Ez dikarim te nas bikim ger tu amade yî. Yanî ez dixwazim te ji nêz ve nas bikim. Sêro Tofik kî ye? Ez im. Yani dixwazim zêde nas bikim. Ha min nas bikî. Ez Şêroyê Tofik. Ez di sala ku hemû malê gundê me di bin aşîtê de ma, ez wê salê li gundê Paşverûtê hatim lê mala me tiştek pê nebû. Çawa? Hemû gund man di bin berfê de, tenê gundê we nema. Tenê gundê me na, mala me tenê, erê mala me tenê tiştek bê nehat. Ji ber ku hemî gundiya malê xwe bi kevir çêkiribûn, bavê min ê Tofik mala me bi darê palmiyê çêkiribû, ji ber wê tiştek bi mala me nehat. Yanî balkês, bavê te ku derê anî palmiyê? Bavê min, berê ku ez werim dinê, bavê min ê Tofik diçe Afxanîstanê. Diçe wê derê 104 darê palmî ewqas qalin di carekê de dide pişta xwe û tîne Kurdistanê gundê me pê malê çêdike. Şêx Huşengê ji nû dest pê kir. Ê niha em werin zarokatiya te. Na na. Berê zarokatiya min ez dixwazim em qala pitikiya min bikin yanê bebiktiya min. Bebiktî? Erê erê. Tê bîra te bebiktiya te? Erê erê çawa nayê bîra min. Dema ku ez zikê diya xwe de bûm. Na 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 ne ewqas jî. Na na eynî ewqas. Dema ez zikê diya xwe de bûm navê diya min jî Şêrê bû. Erê. Diya min rojekê satila xwe hilanî got ez herim ser kaniyê avê bînim wan. Ê ez jî bi diya xwe re diçim ji ber ku ez zikê wê de me ez jî mecbûr bi wê re diçim. Em çûn ser kaniyê diya min satila xwe danî ber devê kaniyê ku avê tijî bike. Muxtarê gundê me heye, yekî, yekî terbiyesizekî derehanê ye. Hat wê derê qet nego jî ha, hema pêna xwe li satila diya min xist û wê da avêt û got ez ê avê vexwim. Diya min hine xemgîn bû, zanî. Min dî car din ava xwe xwar û satila diya min wisa disa ket ber pîyê, pîyê xwe lê xist û wir da avê. Ez pir hêrs bûm. Ez di zikê diya xwe de nikarim bisekinim. Wele ez derketim. Ez zikê diya xwe derketim, min du sîle li bin goyê muxtar xist, Wela muxtar li erdê dirêj bû. We car diçû ketin zikê diya xwe. Tê bîra te? Erê tê bîra min. Ez mecbûr im îcar bikevim zikê diya xwe yê rojê min temam min e bûne. Ji ber ku ez şeşmehî me. Erê. Xwedê heq şad e. Wa. Ê? Ê ê. Dema ez hatim dinê, tey zarok gava ku tên dinê wisa tepikekî li wan dixin ji bo ku bigirî. Erê, çawa tepikek li min xistin, min got Emro! Emro sibe vê sibeke qîz û bûke me meşiyane avê. Delal Hemî matmayî mane. Tepikek din jî li min xistin. Min got Qasima. La hey la la la. Dilê dayika te hewara bê gaziyê. Wele tepikek din jî min xiste min got siwaro heyra qurba ez ne li vir e ye weye le ne li wê me ye. Yeka din li min xiste min got ez rebenê Yeka din min xist min got de da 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 Wele min qasetek tije kir. Yani çawa hadi dünya tu axivî. Erê divê tu axivî. Ez divê min qasetek bi dengbêjî tije kir divê tu axivî. Erê wele. Ê ê wisa ye. Min qet derewek wisa nebîstiye. Belê birêz Zêro Topik em werin zarokatiya te. Zarokatiya te çawa derbas bû? Ê wele zarokatiya min baş bû. Diya min a Şêrê û bavê min ê Tofik gelek ji min hez dikirin. Min bi hevalê xwe yê zarokatiyê re me lîstik dilîstin. Lîstikê qît, fîtik, çar qîtik, pênc kevir me dilîst. Lê. Lê? Rojekê di lîstikek me de hevalê min Şefîq heye. Lîstika me de wenda bû. Çawa? Wenda bû? Zarok wenda bû di lîstikê de? Tu lîstika qît dizanî? No, na. Qît mêze te bi çoya dilêzî. Wisa darekî gulover yê piçek mezin dikî destê xwe, çoyekî biçûk jî datînî xwarê, tu bi darê destê xwe li wê çoyê dixî radikî û li qîtkê dixî davêjî. Yê hemberî te jî gere here bavêjê ew xerîkê heye ya ew ya gulover. Xelek, xelek. Here gere bavêje xelekê. Ha, min nû bihîst lîstika qîtik. Ê normal e ji ber ku ew tenê li Kurdistanê heye ew lîstik. Aha, ê. Ê ê. Ez zarok bûm, etar hat gundê me etar. Vê carê min ji bavê xwe re digot îlla bîla gere tu ji min re top bistînî. Top jî pir wan e, tu zanî çerçî çi ne? No. Etar etar. Aa okey okey etar. Etar tên gund, îca agir bi mala bavê wan bikeve, tiştekî biçûk didin mirov çi di malê de hebe ji mirov distîne. Bavê min jî got ez digot baba îlla bîla tu yê topekê ji min re bistînî. Baweriya te ji Xwedê bê bavê min sê ga da sê ga ha ji min re topek stend. Möga? Erê erê möga. Erê ji min re stend gelek kêfa min hat ez pir şa bûm min got sipas bavo. Min topa xwe ananî min got ez herim zeviyê topê bileyzim. Min hêrî we hevalekî min ji wê de tê. Min got kuro topê bavêje min. Top avêt, top heye 20 metre li hewa ye. Mûsa teqla avêt, avêt, avêt xwe gerand, min bi rova şatekê lê xist wele min top avêt Qafqanistanê. Afganistan? Herê herê topa min çû Qafqanistanê. Ez hatim bavê min, bavê min min re xeydiya, got kuro law ez sê ga didim topekê, tu carekê de lê dixê davêjî, davêjî ya. Got wisa jid lê nexe. Got topê xelqê got na çin qelê navin gol yê te çin dewleta ya. Erê. Piştre min got bavo tu mereq neke ez ana li hespê xwe siwar dibim çin topa xwe tînim. Wele ez hespê siwar bûm û çûm Qafqanistan. Ez çûm çûm. Ez çûm ser sînorê wan min hêrî zilamek li pêşiyê ye. 20,000 leşker li pişt wî ne hemû bi tank û topê xwe hatine. Niyeta wan heye ku min nekin hundirê Qafqanistanê. Topa min jî di destê wan de ye. Min got ew topa me re bidin, wan got em nadin. Yek ji min, yek ji wan, min got hûn ê bidin, wan got em nadin, min got ez ê di qiralê we ha. Min got min got qiralê wan ez im. Wisa negot ez hêrs bûm min du sîle lê xist. Min sîle lê xist, min hêrî yê din destê xwe avêtin taq û topê xwe, min dî qiralê wan Qudûsî destê xwe bilind kir got bisekine. Bisekine, ji min got tu fedî nakî tu me topa re dikî. Got topa te hat got li saraya me ket me got qey atom bombasî avêtin. Min got hûn fedî nakin hûn saraya xwe wisa zeîf çêdikin. Min got topa me bidin yan ez ê car din lêxim ha. Tirsiya. Qudûsî qiralê wan xwe avêt nigê min got zaroko ez têm dest û nigê te. Got me kir tu neke. Ê min got de wê gavê topa min bidin. Wela min topa xwe ji wan stend ez car din hespê xwe siwar bûm û hatim malê. A wela Xwedê heq şad e. Yani te avêt na? Min avêt avêt. Birêz Sêro Tofik, te mesela xwe de behsa Kafkanistan kir. Ku derê ev Kafkanistan? Ana tu vê dere derbaskî kê dere? Kulp. Kulp. Ez qala dewleta dikim ew çê navçeyeke ku di nav çiya de ye ji min re dibêjî. Dewlet dewlet. Îraq. Ha! Îraq. Di Îraqê de dikevî jêr de kê dere? Jêr? Herê piçek di wisa jêr de diçî kê dere? Îran. Aha saeta te xweş. Di Îranê derbas dikî kê dere? Afganistan. Na. Pakistan. Na. Kazakistan. Na. Derewîstan. Xwestin Kurdistan. Brezîlya. Çi? Brezîlya? Herê di Îranê derbas dikî Brezîlya. Tu birê çûyî birê tu çûyî Brezîlya. Tu hema wisa a wisa berda xwe xwar dikî û a Qafqanistan di jêr de ye li wê li xuya dikî. Hey mal mîrat, Qafqanistan li ku Brezîlya li ku? Birêz Sêro Tofik wayê behsa lîstikekê zarokekê kir. Çi çi bû ew zarok? Xweda Şefîq Şefîq. Erê Şefîq Sefîq çi bi Sefîq hat? Şefîq rojekê ez li malê bûm. Tu zanî hevrîşk çi ye? No. Hevrîş mêze tu nanê tenûrê yê germ hûr dikî, rûnê malê jî dikî serê wisa li hev didî hev didî û mirov dixwe wisa pir qewat e, a tiştekî bi qewat e. Diya min ji min re hevrîş çêkir, min hevrîşka xwe xwe ez nikarim di ciyê xwe de bisekinim. Enerjiyekî hatî min gere ez tiştekî bikim. Ez derketim li dora malê em min baz da baz da enerjî naqedê. Min hêrî war meydana gund zarok dilîzin. Qîtkê dileyîzin. Ez çûm, ez ber bi wan çûm çawa zaroka min nedît, got law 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 Şêro hat. Ez gihîştim wê derê min got, min got hûn hemû xwe bidin alî. Min zaroka re min got hemû xwe bidin alî, min got ez û ez û Şefîq em ê qîtkê bileyîzin. Ez ê lêxim bavêjim wê Şefîq jî herê bînê. Qûrala lîstikê ev e. Erê min got ez pêşî lêxim tu got tu lêxe. Min got temam. Min wisa ez zanem yanî qewat hatiye min ez wisa hêdî jî lêdixim ez dibim bila pir dûr neçe. Mûsa hema serê darê xwe awsa li qîtkê xist rabû Mûsa hêdî ha. Min çawa wiha li qîtkê nexist qîtik çû di ezman de asê bû. Di ewr de. Di nav ewr de asê bû. Çawa? Di çawa? Te got biçe qît çû ezman? Erê erê min jê re got min Şefîq re got de here bîne. Divê ez ê çawa herim bînim? Min got wele tu mecbûr î tî herê bînî. Qurala lîstikê ye. Min avêtî wê derê tî jî herê bînî. Yek ji wî yek ji min got ez naçim, min got tê herê, wî got ez naçim. Min bi guhê wî girt ez hinek hêrs jî bûm, dê me min qewata xwe kontrol nekir. Min bi guhê wî girt min wî çawa navêt, wele min dî wek gule di rû qîtkê de derbas bû winda bû di ewr de. Zarok. Çawa te got biçe qît ezman bîne? Erê min got, ê qurala lîstikê ev e heyran. Mola min wî jî avê çû wenda. Wenda. Lê sê sal berê ji wî xeberek ji silav ji min re şand zanî? Şefîq a ji min re silav şand. Şefîq ji ezmana silav şand? Herê herê. Ev astronotê Afganistanê rojek karê wan derdikevin diçin ku herin Marsê. Diçin ez nizanim yanê di dora çar milyon û 500,041 kîlometreyê de dema ku di jor de diçin dinihêrin wa tam di sînorê Marsê û yê dinyayê de dinihêrin xaniyek. Berê ereba xwe vedigerîn hinek nêz dibin çi xaniye dinihêrin bînayek rakirine. Li ber derî zilamek rûniştiye vana ditirsin. Dibê hê law tu kî tu çi dikî li wê derê? Dibê nana dibê ez im ez. Dibê ez im navê min Şefîq e dibê ez dost im. Erê wisa dibêjî. Şerab reş ne baş e. Kuro pê kirin hê xilas nebûya. Îca. Ê ê dibêjin tu kî tu çi dikî li vê derê tu kengê hatî? Dibêjê hal mesela min ev e. Divê wele me lîska qîtkê diliyîst û şêroyê tofiq divê bi guhê min girt û min avêt vê derê. Çawa wisa nabe? Ew astronot jî hemû ditirsin dest û piyê wan dihejî wisa. Ditirsin. Sefîk ma li ezman a. Erê erê min nas dikin. Min nas dikin loma ditirsin zanî. Başê gava vedigerin Şefîq ji wan re dibê hûn çûn dibê silavê me şêro bike. Bêje Xwedê pêxember ji te razî be. Baş bû ku te me avêt vê derê. Li vir ne pevçûn heye, ne şer heye, ne îşkence heye, ne binçavkirin heye, ne saet çara pênca de kes davêjê ser malê. Divê kêf kêfa min e, ne semeda sînorê erda em li hev dixin, ne kes cuha min avê ser me dibirê. Divê werhasil divê kêf kêfa min e. Baş e ku me avêtî vê derê. Erê wer. Hûn baş in? Tu tu nas dikin. Erê erê min nas dikin. Çi te nas dikin? Dema ku ez çûme Afganistanê qiralê wan Qudûsî hebûya. Dema ez çûm topa xwarîm nav û dengê min li wê derê bela bî. Piştî ku ew astronot hatin ji Marsê wan ji Qudûsî re gotiye Qudûsî ji telefonê min kir got wellahî hal meseleke wiha bûye erê wan. Were kolonyayê bînim ana. Ya ji ku lê Qudûsî qiral e. Erê. Xelekî kolonyayê de. Kuro kolonyayê bide bila tu ji pêş pê nebê ha ê min neqedandiya. Kudüs. Kafganistan. Be be bittî, be be bittî. Sakiro. Emro! Emro! Suaro! Suaro kam be bittî, suaro kam. Henekir, henekir. Xalê Şêro bêje em henekir. Wala heneka çi? Henek henek. Kırgızistan be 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 bittî. Be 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 bittî Kırgız Afganistan Kırgız Derewistan Derewistan. Wala alîkariya min bike. Okey, okey. Be bittî. Emro! Zuharo xwe qira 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 qît qît ezman ezman san sepîk sepîk ka sepîk sepîk ezman hemû sepîk sepîk. Ya te çi kir xalê Şêro ya? Te çi kir law? Te bi dilê xwe gêj kir jinik. Herê derewçî tu û bavê xwe nina. Wele bîle ya. Min 50 carî got karakterê wiha zeîf neynin hemberê min ya. Hê min qala mezin mezinatiya xwe nekir ya. Ev çi ye ya? Em ê niha çi bikin? Bize law ew hêna qala mezintiya xwe nekiriye.